Ma kolîna cî û mekanê wê qebrê cî cenazeyê we ew tiştekî xêr şer'î ye û Xwedê Teala qebîl nake. Bismillah ve selat ve selam ala Resûlê destpêkê xêrandina got ke em Îmamê Newewî rehmeta Xwedê lê bîtin bijîtin la yecûz fethul qebrî îlla li xeyrî sebeb şer'î bijîtin nabêt qebr bête kolan yan helkolanewe îlla sebebekî şer'î hebît. Sebebê şer'î çi ye? Cî wî dirist nîye Yan ciyeke mesela mekanê wî baş niye. Ew jî sebebê şer'î wextê diyar dikin tibiya hakim qirarê pê bibe, tibiya emir qirarê pê bide, tibiya lijna fetwa ulema qirarê pê bibe. Ew ca dê qirarekî serden ka bête gorîn an ne. Pêxember aleyhî selatû weselam bîjtin kesru azmîl meytî ke kesrîha heyyen. Bîjtin ewê hêskêt mirî yan ciyê mirî xerab ketin bişkînîtin ke kesrîha heyyen her wekî sax ew hêskêt wişkandin. Teban ciyê xerabkirina we tiştekî xêr şer'î ye, guneheke mezin hatiye kirin. Ew kesê ew tişte kirê lazim e muracea nefsa xwe bikin çiku tiştekî xêrî îmanî ye, xêrî îslamî ye. Ew nuqtek. Nuqta dîtir îcabiyeke di wê şûlê de heye. Îcabî çi ye? Gelek tatin meselen nesax ba di dewa şifayê lê xwazîtin. Meselen biçîk wiya ban di dewa biçîka lê xwazîtin. Eger hatibû jin wiya ba di dewa jin înanê lê ket. Meselen jin bo dawa zelamê kir bo şîvkirinê her dohê dawî lê ket. Ew tişeke tiştekî şirk e û ew wê şirkê jî ket Xwedê Teala efî nake deke ser şirkê mir. Teb'an ew xerabkirina wan cî û mekanê tu yê hindê ku şirkê neken tiştekî îcabî ye.